Bike, derdê xwe bi Rebbê xwe re bêje. Qema derdê te tune ne. Qema hemû xemê te tune ne. Qema tu ne mihtace Rebbî xwe yî. Miletî me jî dibê wela zivistana me tê xweş e. Em li ber sobiya xwe rûnine, şorê derbas kine, bi kaxetan derbas kine, heta me lî sibê dibê Allahu Ekber, Allahu Ekber we nas nekir. Ew cumatê ku rûnê, ku zikrî Xwedê Teala tê de nebê. Ku selawetek ser Pêxember eleyhî selatu weselam nebe gotin tê de. Ew cemaata ew şina wel we Elhamdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhî we sahbîhî ecmaîn. Gelê misilmanan Pêxember eleyhî selatu weselam û eshabê xwe ve Roj dest xwe bernadin. Rûyê tê de ku xêr û bereket bernadan. Tê de emelê salih dikirin gelê misilmanan. Li eno da zanibûn emir zû derbas dibe. Pêxember eleyhî selatu weselam dibê wê zemanek were sal bi meh bine, meh bi în bine, în bi rû bine, rû jî bi saet bine. Gîj emrê me dare û emir jî zû dare. Û kesekî ji ku gunê xwe tineyî tune ne. Em gişkî gunekar in. Bes em dixwazin emela salih bikin ku gunê me pê de af bibe. Gelek însan hene kî gazincan dikin. Mehê havînê dibê û meha şixul e, şixul jî îbadet e. Zivistanê jî dibên meha rûnişkandinê ye de ji Rebbî xwe re bişixule. Di havînê gazincan dikî, de zivistanê ji Rebbî xwe re dîza bişixul, naşixulî. Le'no gule nefsê xwe kirî. Li pey nefsê xwe çî. Rihetî dixwaze, va nefsa rihetî dixwaze, cinete nê belaş e gelê misilmanan. Cinet te'b dixwaze. Cinet. Dixwaze te xizmet kî. Ela inne sil'etellahî xalîye. Xalîye biha ye. Ne erzan e. Fedakarî gerek e. Gerek e tu canê xwe fîda kî. Gerek e tu xewê xwe bihêrmî. Gerek e tu xwe birçî bikî. Gerek e tu her tiştî bikî. Miqabilî vê cinetê li eno cinete nê erzan e. Wextê darî ke îşekî tiştekî bikirî, tu dibî çî bihayê ez wî bikirine ino î bihayî şebab e. Cinnet jî nê erzan e, cinnet jî biha ye, emel tê de gerek e gelê misilman e. Em ser vê mehê zivistanê Pêxember eleyhî selatu weselam çi dibêje? Û eshabê Muhammed eleyhî selatu weselam halê xwe tê de şito bûn. Pêxember eleyhî selatu weselam dibê Eşşîta rebî'ul mu'min tala leyluhu feqame ve qesure neharuhu fesameh. Dibê zivistan bihara mu'min e. Şev dirêj bû tê de rabû qiyam leyl nimê şevê kir û rojê ke nikin tê de rojî girt. Gelê misilmanan em gê gunekar in. Teqsîrê me yan di mehê rojê de heye, îbadetê me de heye, gunê me hene. De va mehan ji dest xwe bermedin, va rûyê melûm ji dest xwe bernedin em tê de îbadetekê bikin ku Xwedê Teala pê ji me hez bike. Xwedê Teala pê gunê me af bike gelê misilmanan. Eşîta Rebî'ul Mu'min. Zivistan bihara mu'min e. Şeve dirêj in, rabe di rik'etan bike ji Rebbî xwe re. Gazincê xwe bi Rebbî xwe re bike, derdê xwe bi Rebbî xwe re bêje. Qema derdê te tune ne. Qema hemû xemê te tune ne. Qema tu ne mihtace Rebbî xwe yî. Gotin rabî êvarê nêv destan de bigirî bê Rebbê min. Îlahî, kes vê şevê de min nabînê xeyrî te ya Rebb. Ez vê şevê rabûme ya Rabbî, mihtaca rehmê te me. Sebî tu mehî rehmê te rabûme, sebî hezkirinê te rabûme, sebî cinetê te rabûme ya Rabbî. Ji xof û tirsê cehennemê te rabûme, pê tu dûre mixî ya Rabbî. Qesûra neharuhu fesame, bi rojî rojî ye, di şem û pêncşeman bigire. Rûne kin nikin, ne tîbûnê dihisî, ne birçîbûnê dihisî. Bigire van rûyan di destîsiyê nakevin, însan nizane kî çax Xwedê Tealan emnetî xweş te distîne, kî çax ecelî me temam dibe. Em ji Rebbî xwe re îbadetê bikin. Leno Pêxember eleyhî selatu weselam va şîreta li ser eshabê xwe kirin. Mehê zivistanê bihara mu'min e. Ebu Hureyra ban dikir ku Ela edullukum ala ganimetin baride bînê ku bêjî karekî qolay û biha bi dest te kevê. Karekî bê te'b tu bikî û muqabilî wî karî perakî xweş bistînî. Ebu Hureyre got Ganimetun baride es-sewmu fi şîta. Rojê zivistanê. Xenîmake xweş e. Rûyek kinik in, honik in, xweş e. Rojê bigire. Êvarê şev e, dirêj e. Tê de di rik'etan bike, di ayeta xwe bixwîne. Dûm bi şorê derbas meke, le'enno umr zû derbas dibe gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê rojî şefaetê dike, îhanê rojê bigire. Bira rojî ji te re şefaetê bike rê qiyametê. Di wê çaxê qiyametê mihtaca hesenakî. Bav û dê me him zarî ji ber bav û dê dirivin him bav û dê ji ber zariyan dirivin. Her kes bî Allahumma nefsî nefsî. Di niha bigire ji xwe re hazir bike. Bira rê qiyametê rojî bî ya Rabbî vî xwesebî xatirî te tî û birçî dikir ya Rabbî. Bira were bisekinê li ber te cem Rabbil Alemîn ji te re şefaetê bike. Pêxember aleyhî selatu weselam dê kî rokê bigire roke tenê bûyî Xwedê Tealan. Xwedê Teala mabînê wî û cehennemê mabînê erd û ezmîn dûr dixe. Çi qas erd û ezman dûrê hev dîye Xwedê Teala wi qasî cehennemê dûrê te dixe. Û newafil yani tiştî ku Xwedê Tealan ferz nekirî Bînê Qiyamel Leyl, Quran, rojê duşem û pêncşeman, Selatû Duha, sinnet vagî ne ferz in? Va tu dikî mane pê Xwedê Teala ji te hez bike. Xwedê Teala wextê ebdê xwe dinêre. Mehê zivistanê rojê digire ye, duşem û pêncşeman digire ye, Quranê dixwîne ye, bi şev radibe ye. Divê ebdê min wê dike mane pê ez jê hez bikim. Wextê ku Xwedê Teala ji te hez kir qapiyan giş te re vedike. Qapiyan gişte re vekî gê qolayî dikê. Çi çetin e li pêş te qolayî dikê. Bi te re yesir dikê. Te dûre gunan dixê. Tiştî xêre li ber te xweş dikê. Leno îhan tiştan xweş dikê Xwedê Teala ne. Haşa tiştê pîs nake ber îsîn. Bes nefsê îsîn ê pîs dikê Xwedê Teala jî ê xweş dikê ber îsîn. Eshabê Muhammed aleyhi salatu weselam mehê zivistanê digot merheben bi şîtaî merheben. Zivistanê tu bi xêr hatî. Tê de em ê di rik'et nimî bikine Qur'ana xwe tê de bixwin bi rojî rojî bine. Miletî me jî dibê wela zivistana me tê xweş e. Em ê li ber sobiya xwe rûnine, şorê derbas kine, bi kaxetan derbas kine heta me lî sibê dibê Allahu Ekber, Allahu Ekber we nas nekir. Allahu Ekber we şev gir û niştin we nego Allahumma salli ala Seyyidina Muhammed. Allahu Ekber we şev gir û niştin we nego la ilahe illallah. Ew cumatê gu rûnê gu zikrî Xwedê Teala tê da nebe. Gu silawetek ser Pêxember aleyhi salatu weselam nebe gotin tê da. Ew cimata ew şina wel we hesret bê rê qiyametê bê qaska me hema deqake saniyeke bigota La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Pê em poşman nebin gelê misilmanan em hace wextê xwe hebin hace zemanê xwe hebin tiştê ku tê da xêr lê em bikin le'no em nizanin kî çax ecelî me tê standin. Fe Xwedê Tealan me neke ji gafilan înşeallah.